Belê em ê li ser vê mijarê bisekinin li ser binavbûna keşteya koçberan li nêzî kenarên Cezayirê ku piraniya kesên ku di wê keşteyê de bûn xelkên Rojavayê Kurdistanê bûn bi taybetî xelkên bajarê Kobanê bûn. Zanyariyên zêdetir derbarî binavbûna vê keşteyê em ê ji ragihankar Mehmûd Îsa wergirin. Birêz Mehmûd hevdema te baş be. Eger tu zanyariyên zêdetir derbarî wê keşteyê bidime, kengî ew keşte berê xwe da em bêjin welatê Ewropayê dema ku ew koçber dixwestin xwe bigihînin welatekî Ewropa ji ku derê dest pê kir, çawa bin av bû, hejmara wan çend bû di destpêkê dikerem bikin. Silav û rêz ji bo te û bo temaşevanên ARK û hezar rehme li ciwanên bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê be. Ciwanên Kobanê yên ku ji ber nebûna aramiyê û xerabûna rewşa xizmetguzariyê û fişara ku li ser wan dihate kirin, riyê zehmet hildibijêrin û axa bav û kalan li şûn xwe dêlin û berê xwe didine welatê Ewropa. Ev geşta di sisî vê heyvê de dest pê kir. 5 gemî berê xwe ji bajarê Cezayirê û ji welatê Cezayirê ber bi welatê Aspanê ve diçû û her gemiya ku navbera 15 ta 30 koçberî rakiribû, jê sê gemî gihiştine welatê Aspanya û du gemî jî negihiştine welatê Aspanya. Yek ji we gemiyên hane ku bin av bûye nêzîkî sih kesî di nava wê gemiyê de hene. Heta niha cinaze û tirmên 18 kesan hatine dîtin. Jê 14 tirm yên ciwanên bajarê Kobanî ne û hîro heşt tirme di jî hatine dîtin. Yanî giştiyên tirmên niha li nexweşxaneya bajarê Wehranê 26 tirm hene. Jê 14 tirmên bajarên Kobanî ne yên zarokên ciwanên bajarê Kobanî ne. Ji wa 14 tirman ê ku hatine naskirin heft nav hatine naskirin û navê wan hatine ragihandin. Yek ji wana Qehreman Mihemed Qehreman Mehmûd Dawûd û birayê wî jî winda bûye di heman geştê de winda bû lê heta niha nehatiye dîtin. Basil Ebdilqadir Îsa xelkê gundê Til Xezalê ye û Ehmed Mihemed Remo, Xelîl Elaeddîn Esman, Cuma Ferhan û Xelîl Nebo Mihemed Xelo, Rênas Mislim Şêxo ji gundê Mînas. Evana ê ku navê wan heta niha hatine ragihandin ev kesana ê xelkên bajarê Kobanê heft nav hatine ragihandin û 14 yanî ji çardan heft nav hatine ragihandin û ji heşt termên ku îro hatine dîtin berî nîv saetekê teqrîben devî yek berî yek demjimêran xeber dane me ku heşt termen nû hatine dîtin ta niha em nizanin ku kesek ji wana Kurdên me Rojavayê Kurdistanê tê de hene yan na. Çalakvanên Kobanî yên ku li welatê Cezayirê dimînin yê ku bi rêxistina re kar dikin bi taybet rêxistina mafên mirov re kar dikin ji xelkê dixwazin ku wêneyên zarokên xwe û navên wana ji bo wana bişînin ta ku kanibin yan bikanibin ya bizanibin ku ev zarokên wana ne yan na da ku di nava nexweşxaneyê de wana nas bikin. Ev vaya yek ji kiryar û biryarên ku Rojavaya Kurdistanê û encamên ku em werdigirin. Birêz Mehmûd, ji xwe te got ji ber xirabûna rewşê êdî xelk koçber dibin berê xwe din welatê Ewropayê bi riyên ne yasayî, di riyên deryayî, di riyên daristanan re berê xwe didin Ewropa. Eger em vegerin keşteya herî dawî ya ku bin av bû te got yanî wekû diyar dibe û niha te jî te anî ziman. Piraniya ew kesên bin av bûne yan jî canê xwe jî dest dane ciwan in. Gelo zarok jin di wê keşteyê de hebûn yan li gor zanyariyên te? Ta niha ti zarok û ti jin nehatine dîtin di nava cinaze nava termên ku hatine dîtin yên ku niha di nexweşxaneyê de hene. Li dibe ku hebin yanî ji ber ku kesên ku bin av bûne yanî guman e ku bêhtirî 30 kesî ye. Yanî di geşt bin av bûne geştek 16 kes tê dane û geştek 30 kes tê dane. Heta niha du kes ji wa ji tu kanî bêjî ji 45an 46 kesan du kes rêzgar bûne sax gihîştine welatê Aspanya û du kes jî bi selametî gihîştine welatê Cezayirê ye. Lê evê din ta niha winda ne. Hîng dibêjin cezîrak li wê re heye Dibe ku li wê cezîrê çend kes sax mabin û gihîştine wê cezîrê. Eger kesek li wê cezîrê sax nemabin yanî dibe ku bigihê 40 navî. Ta niha 26 tirm gihîştine nexweşxaneya Wehranê. Ya bajarê Wehran. Ew keşt yanî çi demê de dest pê kir birêz Mehmûd eger çima bêjî yanî serê sibehê bû te got li ser sê nifşan sê geşt berê xwe dan yan ji biriya neyasayî berê xwe dan welatê Ewropa bi taybetî Îspanya dixwestin xwe bigihînin Îspanya yanî dema destpêkirina wan keşteyan çi wext bû yanî derengiya şevê bû serê sibê bû kengî bû? Kesê ku yek ji we kesên ku hatiye rêzgarkirin wayî ragihand got em hemî pênc geşt bûn ne sê bû pênc geşt bûn em piştî saet danzdehê bi şev derketin heta saet du em nêzîkî hevdi bûn yanî me em karin bigotin em pê hevdi diçûn em bi hevdi re derbas dibûn lê piştî demjimêr duyê bi şev ev geştana hev winda kirin jê sê geşt gihîştine Aspanya û her du geştê di jî yek ji wan 30 kes têda bû bin av bû û ya din jî dibêjin bin av bû yan jî gihîştî cezîreya nêzikî ew cezîrak heye di nava avê de dibê gumane ku ew ew 16 kesana yan hînk ji wana sax mabin gihîştibine wê cezîrê. Ev ciwanê Rojavayê Kurdistanê yên bajarê Kobanê li Cezayirê bi sedan niha li wê re hene û tevî ku ku ev geşta bin av bûye û bi dehan ciwan canê xwe ji dest dane ê niha li Cezayirê rijdin ku ewna jî di heman rê re derbasî welatê Aspanya bibin. Yanî tevî ku bi çavên xwe dibînin ku ciwan li pêş wana bin av dibin û dibine qurbanî û canê xwe ji dest didine, ewna rijdin ku derbasî welatê Ewropa bibin û venegerine Rojavayê Kurdistanê yan venegerine bajarê Kobanî û jiyana ku li bajarê Kobanî ditine diyar e ku gelekî ser wan zehmet e. Xelk riyên zehmet hildibijêrê û jiyana li bajarê Kobanî yan yên li Rojavayê Kurdistanê bi giştî bi cih dêlê. Ji ber ku gelek. Te di axaftina xwe de te got yek ji rizgarbûyan yanî behsa çûna xwe kirin dema ku berê xwe dan Îspanya. Baş yanî kêşe çi bû heta ku ew keşte bin av bû? Sedem çi bû? Ev yekemîn tişt ev geşta ku bin av bû ji 15 heta 20 şexsan radikir. Diyar e ku ev kesê qaçaxçî nêzîkî sih şexsî lê kiribû ya mumkin dibe ku bêhtirî sih şexsî jî hebe. Ya didiya jî gotin dawiya şevê weke moceke behrê re bû yanî behr bilind dibe. Ji ber wî hawî bandora xwe jî lê kiribû û giraniya ku xelkê tê de jî geşt bin av bûbû. Baş em ê bên li ser terman Birêz Mehmûd. Niha ew termê ku hatine dîtin û hatine naskirin bi nav û nasname niha li kû derê ne? Kîjan nexweşxaneyê ne? Ev nexweşxane nexweşxaneya bajarê Wehranê li Cezayirê ne û Rêxistina Mafê Mirovan niha li wê rê kar dike û yanî dibêjin em ê hewl bidin ku va cenazana va tirmana derbasî Sûriye bikin. Çi ji Cezayirê re yekser li derbasî Sûriye bike yan jî li di welatên derdora bin ino ev cenazan vê hewl bidin ku derbasî derbasî Sûriye bibin pêşerojê de. Belê zor spas ji bo yê ragihankar Mehmûd Îsa te ev zanyarî dan me zor spas li ser amadebûna te.